Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em hûn geştine pê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Wek hûn zanin bînerên hêja û berêz, rojane Êvara Badînan radbîtin mêvandariya kesanek yan em bêjin çend kesan a bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ser babetekê bi rojê ve girêdayî bî yan jî babetek bê ku dîr û em bêjin zanîn û zanyariyên mêvanê me nebîtin an ku zanîn û zanyariyên mêvanê me ve girêdayî bîtin. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweş TV, ev rû kem rabûyîne mêvandariya Diktorê Zorberêz, Diktor Kamîran Berwarî, çavdêrê siyasî û mamostayê zankoyê anehiya Xwedê babetê me yê ev rû ke dê ser wê çendê bîtin ka ev girjî û aloziyên vê dîmayê çêbûyîn navbeyna dewleta Tirk û PKK'ê de ka dê çi derencam hebin, bo çî ev kêşe çêbû, bo çî lêdana Tirkî bo em PKK'ê rûy da, erê dê karvedanên vê çi bin, kî mifadar e di vê lêdanê de. Her wisa dihêne ser helwîstê Herêma Kurdistanê, layenên siyasî, hêz û layenên siyasî, helwîstên em bêjîn her sê serokayetiyên Herêma Kurdistanê û heta dîmayê. Hejmareke diya pisyarên wekî va me yên amadekirî dê ji diktorê berêz hêne kirin. Hîn hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimare wê ser şaşê diyar. Peywendiyê me bikin bo her pirsyara hewe hebî sebaret babetî yan em bêjîn her ronkirina hewe hebî sebaret babetî hîn şên peywendiyê me bikin diktor dê bersivê de. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser çava ev bû êvara badîna. Zor zor spas. Diktor em ji wê dest pê bikeyîn em bêjîn kê li Tirkiya prosa aştiyê têk da? Erê destpêşxerê vê kî bûye? Dewleta Tirk bûye yan jî PKK bûye? Nêrînên siyasî yên çavdêrên siyasî çi dibêjin bo vê yekê? Belê destpêkê zor spas. Berî her tiştekî ez vê hêrişa dewleta Tirkiya 24 î mehê li ser Başûrê Kurdistanê û li ser deverê parastina mîdya û li ser hêzê gerîla û li ser gundê Kurdistanê rîreş û riswa û şermizar dikem û ez bi navê Kongira Neteweyî jî dîsa wan rîreş û şermizar dikem û ez bi karekî dije mirov û mirovayetî dizanim. Herwesa em daxwaza bi heşteka berîn bi wan şehîdê sertaserî Kurdistanê dikeyn, çi pêşmerge û çi gerîla û çi hawwelatî. Herwesa jî em bangewazî li cîhanê bi giştî dikeyn ku xudan li doza Kurdî derkevin. Mesela agirbestê û şer û şerxwaziyê diyar in yanî eger em çavdêrê siyasî an wekû berevan an wekû mirovê di bêlayen temaşe bikeynê û her kesek destê xwe danî ser wijdana xwe dizanî bi giştî dirêjahiya mêjûwa mirovayetiyê Kurd şerxwaz nebûn. Kurda gelek împarator danane Loto, Lolo, Gotî û Subartî û Nayrî û Mêdî û Lêdî û dewleteke dostekî û Merwanî û 45 îmaratê danayîn û piştî hingê jî heta vê gavê çi cara Kurda we nekiriye miletek di bin destê Kurda ve yan tapasar bibît an xwînayî bête rêtin yan jî ji nav biçît yan jî Kurd çi cara dest pêşxer nebûne şerê de ji ber hindê jî seda milyon em dibêjîn dewleta Tirkiya ev ji 2010 11 rasta û xwe amadekariyê şerekê mezin diket saet sifrekê danîtin û me dît berî nihe jî salê çûy da 45 teyare heta 100 teyare 120 teyara bi şevekê radikin ser baregayê PKK û ev hêdî hêdî bi rêveçûna prosesa aştiyê û xapandina Kurda û gîrokirina prosesa aştiyê hemî ji bo hindekê bû xaleka cewherî meşkê AKP Erdoganî de hebû ewan diyat hilbijartinê 76 da serkeftineka mezin bînin ewan wesa hezir dikir ku dê serkeftineka mezin înin pitir ji 50 sedê dê denga înin êdî dê dewleteke çêkemp agir û asin ew dewlet hukm biketin sîstemî dê wekû xwe guhorin, destûrî dê wekû xwe guhorin, leşkerî dê li goreyî xwe rêk êxin û dê sîstemî kene sîstemî sultanî. Erdogan dê bite sultanê dewleta Osmanî Rojhelatê Navî bi giştî dê kevîte li lepê wan da. Lê ne her Erdogan û AKP ketin tumuhatê împaratoriyeta Osmanî temam hatine binpêkirin û Selahedîn Demirtaş û hêzên demokratxwaz û aştîxwaz û HDP tumuhatê împaratoriyeta Osmanî yê sed sala piştî heriftina wê ku çêkene hemî binpê kirin û welê kirin heta hetayê tovê wê şîn nebît. Ji ber hindê bi rastî Erdogan û AKP tûşî nexweşiyeka giran bûyne, eger tu ser çavê wan jî bixwînî bibînî tûşî hêstiriya bûyne. Vê gavê ji bo hindê. Ew tiştekî bidene ber rûyê xwe ji bo serke bo şikestina perlemanê û hikûmetê divêt karek bikin. Çi kar bikin? An aştî ye an şer e. Aştî bikin, aştî berjewendiya wan danîne çimku aştî û azadî û demokrasî û mafê mirov û wekhevî û birayetî û gel û demokrasiyet û guhorankariyê siyasî û aborî li Tirkiya ew di berjewendiya xwe de nabînin çimku ev di berjewendiya gelê Tirkiya de ne bi giştî bes di berjewendiya AKP'ê û Erdoganî danîn çimku AKP û Erdogan ya bazirganiyê bi Tirka û Kurda û doza Kurdî û bi Îslamê jî diket. Îslamê, Quranê, înî, hilbijartina da bi kar înî da bazirganiyê pê biket. Ev e jî ji ber hindê jî em dibêjîn layê Kurdî heta deqîqa dumahiyê jî pêgîr bûye bi aştiyê, prosesa aştiyê bes layê Tirkî pêgîr nebûye û baştirîn nimûne ev e jî çend hêrişê dirindane komkujî dijî pkk dijî Bakurê Kurdistanê li Kêreşînê, li Agirî, li bêjim Diyarbekirê û li Kobanê û ev Pirsûsê pêk hatin. Ev hemî komkujiye em dibînîn belge hene rastewxwe di bin îşrafa ya dewleta Tirkiye ve hatine bikarînanê û hatine kirinê bes ser hindê ji re Kurda pêgîriyeka geleka mezin kir ji ber ku serkirdayetiya KCK bi rastî însanê zêde aqil û zana û têgihiştî û bi ser uslûbekê şaristanî fikreka vekirî pêngava tavêjin tiştê biçîk nahêne xapandin bes heger mesele bû mesela man û nemanê kiramet û bêkirametiyê bêguman rêka kirametê û rêka serkeftinê tilbijêr. Zor can. Diktor, du nêrînê li vêrê heyîn. Yanî hindek em bijîn çavdêrên siyasî yan layenên siyasî dibêjin kuştina wa her du polîsa ew ên ku hatîne em bijîn kuştin bijin ew bûye eger ku prosa aştiyê bi rawestît. Bes boçî ew layene yan em bijîn ew çavdêrên siyasî Pirsûsê nayînne pêş çavên xwe. Ew karesata çêbûy ku pitirij sîh mirova genca giyanê xwe ji dest day, nêzîkî sedeha mirova birîndar bûy. Boçî wan kesan nayînne pêş çavên xwe ewên ku hindeke di vê otêlê ve û li cihê dî û an xwepîşandanekê dihêne tîrorkirin û dihêne berzekirin û heta dîmayê. Ev e çi nêrîn e? Çenda saxlem e? Erê ew du polîse bûyne egerê agirbestê? Yan jî ya fi'lî ewa Pirsûsê bû û berî wê jî ku çendê dî? Heker em hema sade vê re biçîn, em biçîn bêjin em karwanekîn diçûn û hindek reşek terorîst hatine berahiya me û tivengek êkîş me bît. Û hindek ji wî karwanî kuştin û ew xudanê tivengê du tivenga nehavêj dê xelk çi bêjine wî? Dê bêjinê ma tu zelam nebûn, ma tu mêr nebûy, ma xîret te nebû, ma te çi îrade nebûn heta tu du telqa pavêjî dîfaê şevalet xwe bikey. Evca eger eve bû şexsekî û malekê û aîlekê û gundekê û eşîrekê û du hevala diyar bî, yanî çawa bizaveka rizgarî xaza kurdî wekû pkk ku nêzîkî 100,000 şehîda heta nûke ji bo azadî û rizgarî û berxweya Kurdistana mezin dayne her çar parçeyê Kurdistanê û hereketeke miletê kurd û miletê dî jî bi tev re bi giştî di gel in. Çawa temaşey gelê xwe bikin mirovê wan rojane bêne serjêkirinê û bêne kuştinê, zaro, jin, biçîk, bi tinê ji dihî pê were zêdetir hezar gencêt kurda û yê tirka yêt welatparêz û niştîmanî divî. Pitir ji 12,500 girtiyêt siyasî hene. Ocalan jî bide rexekê ye mesela eger ne Ocalan bi tinê ye. Her çend e Ocalan remza girtiyê siyasiyê cîhanê ye bi giştî evroke bes dewleta Tirkiya divêt peyamekê bigihînte Partiya Karkerê Kurdistanê û bizava rizgarî xaza Kurdî bi giştî jî li her çar parçeyê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê jî bi taybetî û heta PYD û HDP û KCK û hemî jî nav da bêştê hewa du rêkê teyîn. An dê bi hikmê Toraniyê, Erdoganiyê, AKP'yê Îslama siyasiya sexte razî bin û serê xwe dane bin pêlava Erdoganî yan jî dê mirin. Bêguman ew roja yan Kurdistan yan nema nemaye. Em nabêjin ke yan Kurdistan yan neman jî an serkeftin an me em dijîn serkeftin û serkeftin û serkeftin. Neman Ji ber ku neman tê de nîne. Heker yêt nemanê hebin dê Tirk bin. Heker neman hebît dê AKP bît. Heker neman hebît bû êkî dê Erdogan bît nebû nebû Qendîlîye. Neman nebû Ocalanîye, neman nebû Cemîl Bayikê, neman nebû PKK, neman nebû Pêşmergê Başûrê Kurd, neman nebû HPG û YPG. Neman bû Tirkan e. Çima? Ji ber ku ew hikûmeteka faşista, dagîrkera, şovêniya, toraniya, tirkçiya, îslamçiya ya ya bêqîmet in. Em miletekîn ser axa xwe ne, ser welatê xwe ne, ser heqiyê ne, ser rastiyê ne, heta vêrê em heqiyê dayne. Ew heta vêrê neheqiyê de xerq bûne. Ji ber hindê miqarne nabeyna me û wan nahête kirinê. Heçî kesê di xendeka wan de şûl ket ser astê Kurdistanê û herêmê û cîhanê bi rastî rûyreş û fihêt û şermizar û dagîrker e. Heçî kesê di xendeka Kurd û Kurdistanê de şûl ket ji bo em çimku ji bo aştiyê û azadiyê û demokrasiyetê şûl ket ew însanekî heq û rast û dirist e û bisilmanekî rast e, însanekî rast e, demokrasixwazekî rast e, welatperwerekî rast e, mirovdostekî rast e. Kanê mirovdostiya me û kanê mirovdostiya wan? Kanê însanetiya me û kanê însanetiya wan? Çima li Selahedîn Demirtaş û HDP daxwaza maf û yeksanî û azadî û birayestiyê û demokrasiyetê bo tevaya gel û herê gel û dîn û mezhebê di herêmê Rojhelatê Navî bikin û ew tenê zimanê xwe û çanda xwe û hunerê xwe li ser me ferz bikin, çima ew wekû yek bîn? Emrîka ev dewletê yêt mezin û evê çavê wan tarî û çavê xwe girtî yêt kore û çima vê nabînin? Erê li Rojavayê Kurdistanê tu sîstemekî danî, fala û cihî û êzdî û bisilman û mesîhî û yezayî hemî tê de cih bigirin. Kengî eve 3000 sal e êkê êkê erminî li Rojhelatê Navî hindî serê derzikê heqek hey bihêt bihêt îdara xwe biket. Kengî eve 2000 sal e mesîhiyekî heq hey Sûriyê, Tirkiye, Îranê ê bêt bêt xwe îfade biket. Kengî kurdekî eve eve 500 sal e dewleta Osmanî de heq heye bêt xwe îfade biket wekû ku bi deng û rengî dixwe. Ev rûke sîstemê Rojavayê Kurdistanê de em ê van hemû deng û renga dibînîn û hemî hemî demokrasiyete dinya bi giştî şanaziyê bi sîstemeke wisa dike. Ev e sîstemê kê ye? Sîstemê PKK ye, sîstemê KCK ye, sîstemê Ocalan e. Dinya hemî giheştê wê qenaetê Emrîka jî di nav de, Obama bi xwe jî di nav de heke dest ser zemîrê xwe danin, bi tenê çirîska ronahiyê di vê nefeqa tariya Rojhelatê Navîn de ew hizr û bîr û fikra felsefa Ocalan û KCK û sîstemê wan dibînin bo bi tenê ev sîsteme ye daxwaza pêkvejiyana gelan û netewan û miletan diket. Kerem ke ev e bernamê întixabî yê Ocalan yê Ocalan û pkk û HDP û ev e yê Erdogan jî. Erdogan dibêje netewek nîne bi navê Kurd, miletek nîne bi navê Kurd, dozek nîne bi navê Kurdî û me doza Kurda hel kiriye xilas. Roja Eyd li cihê hindê Ocalan êdî Erdogan bêt. Bijî em ê Ocalan azad keyn, em ê proseya aştiyê dest pê bikeyn. Înkara miletê Kurd kir careka dî, tekîd kir, ji nivêjê derket, Xwedê qebîl neket wê nivêjê îşallah, ji nivêjê derket û înkara miletê Kurd kir û dijî aştiyê û azadiyê û prosa aştiyê û demokrasiyetê ê da û îlana şer kir. Yanî çend cara çend cara Erdogan ew dî hema çêkirina pakêca ewlekariyê ew perleman da derbas kirî ew bi xwe îlana şer e. Yanî ne nûke ye. Yanî qaymeqamî û muhafizê heta dumahiyê û polîsê heqê girtin û qutan û kuştin û binçavkirina xelkê hebît. Baş e heker eva nûke li Tirkiya tête kirinê îrhab nebîtin. Îrhab çi ye? Ma terorist çi şax terorista ve nîn. Hema hema hindî teroristê dinyayê me çi şax kesê ve nedîn. Hemîştî Erdoganî ne. Hemîştî Erdoganî ne. Belê. Zor can. Doktor em dê va peywendiyê wergirîn babet gelekî giring e bes em bînerî jî bê bar nakin. Kak Remezan heker fermûy. Êvar baş. Baştir se serîm kak Remezan. Destxweşî vî bernameyê dikim. Memnûnê te me piçek dengê kak Remezanî bilind kem biradera. Belê kak Remezan kerem ke. Destpêkê em topbarankirina Kurdistanê ji layê Tirkiya ve şermizar dikin. Her wisa jî hemî karekê tîro û tîroristî li her cihekê bi şermizar dikin û em dikevin de ku prosa aştî û pêkvejiyanê li sertaserî Herêma Kurdistanê û li cîhanê ya berqerar be. Bi rastî demê mirov guhê xwe guhdana birêz Doktor Kamînan Berwarî dikir, zimanekî gelekî zivir û hêrişên hêrişên bê binema ne ev rûkeftinê belku berî nûke jî li ser hindek hizb û lanê siyasî Kurdistanî bûyne cihê nerehetiya xelkê Kurdistanê bi rastî. Pêwîst e kabrayek wekî Doktor Kamînan Berwarî bi şêweyekî akademî xwendina lojîkî, mantiqî bo hemî wez'ê siyasî bikine ve ne bi tenê ser binemayekî kirgotînê daxuyaniyê gelek dij dijî taybet Herêma Kurdistanê û tohmetbarkirina hindek hezabê Kurdistanî li encam bide ve. Belê. Kak Remezan vê pirsyarekê li cenabê te bikem. Kak Remezan. Li vêrê bi hîç şêwekê Doktor Kamîranî behsê hîç layenekê siyasî yê Kurdî nekiriye heta vê gavê astê em bijîn Başûrê Kurdistanê ew êk Kak Remezan Kak Remezan da xizmeta cenabê te bikem. Û heker her kesekê dijî bîtin ez bawerê me yanî wekî ku diktorê dibêjîtin destê xwe bidan te ser dilê xwe ez bawer nakem piştevaniya Erdoganî bigirît heker çi nebît kurd kurd e em bêjîn yê hindek layanên dijî diyar e. Wextê em wextê em rexneyên xwe digirin ne bi manawî em piştevaniya Erdoganî yan xeyrî Erdoganî dikirin. Belê. Em piştevaniya her azadîxwazê dikin her li hoseka çend dikeve ji bo em kurdatiya xwe û netewetiya xwe em ji kesê nadin. Ev babeteke em hes nakin vî çarçoveyê de. Her dema me rexne li kutu kir Me rexne rastareke pkk kir em kirine çeperê yê Erdoganê de. Te ku em temaşe bikine ve mêjoya Tirkiyê di salên borî de ne ku ku pesnek bo Erdogan yan bo xeyrî Erdoganê. Ev wiha tê kirinê divêt ev rike ji wekî hekîmane em serdirgî mewzûê bikin. Yanî çawa hekîmane heker tu me rûnkirinekê bide ser kak Remezan? Hekîmane bo nimûne ev rike pêwîst e hêzên pkk Pkk, qiyada pkk pêgîriyê bi wî programê siyasî û aştiyane bike, ev ê ku ji layê wan û Tirkiye ve hate îcra kirin. Dîsan jî Tirkiye jî divê pêngavê cidî pavêje beramber vê Kurdistanê. Yanî tu dibînî ku pkk pêgîriyê bi wan rênmayan naket ew ên ku hatine nivêsan û îtîfaq ser kirî? Daxuyanî Cemîl Bayikî berî berî hefteyeke bo nemana agirbest di navbera navbera wa û Tirkiya de pêçewaneyî gotara birêz Abdullah Ocalan bûne, pêçewaneyî gotara Û tu nabînî ku tu nabînî wekî ku diktorê dibêjî tu spêda eyd spêda eyd kak Remezan tu nabînî ewa ku spêda cejn yanî mefrûz bi hindek tiştên gelekên dilxweşker heban spêda cejn tu meselen layanekê kurdî wekû daişekî hizir bikey yan tu li wêrê şinî bê em bijîn wekû nîv agirbestekê bi ragehînî pa tu bo çî wî nabînî te em bijîn ew ferqtir e yan yê Cemîl Bayikî. Em hemî dibînîn mexseda me wextê em rexneyekê dikin ne ku em wênê nabînin em daiş şermezar dikin em piştevaniya Tirkiye bo daiş şermezar dikin em hemî karek şermezar dikin belê divêt em bi lojîkî bi mantiqî em bên danûstandin li ser va Bi taybet televîzyonekê de ku em temaşe bikin peyama ragihandina me riyadiyê reng ya wekî xwe şiroveya ya ya beyannama dikê daxuyaniya dikê çi bûyî baş ê wê dibêjit ev hanî vî rengî nîne siyaset me de nabî çi bit çi bûyî baş ev çerbûkînê tê daxuyaniya şirovekirina ser televizyona Zor zor spas bû te kak Remezan. Peyama te geşt memnûnê te îne. Kî dîgel me bû? Kak Eyhan êvar baş. Kak Eyhan heke kerem key. Kak Eyhan piçek dengê televizyona xwe kêm ke kerem ke kakê min wextê me yê çîtin. Biraderan bilayê dîv de daxil bît. Belê. Doktor tu çi dibêjî bo kak Remezanî? Behsê wê çendî diketin helwîstê Cemîl Bayikî dem vê telefonê werbîn biraderekî dî ser hêlê. Kî ser hêlê ye? Kak Ziyad kerem ke. Êvar baş. Serçavên min kak Ziyad. Xêrat min mêvanê te dikem. Memnûnê te me. Û destxweşa te û tewelê te dikem. Memnûnê te me kak Ziyad. Da gelek demê me negihîn pisyareke xurt min bo heye bo cenabê mamoste. Serçavên min fermo. Ew jê ve bo çi helwîstê Kurdistana Başûr Belê. yanî helwîstekî lawaz bû peygamberê xwe bînî ev kar dan yanî ev pêdanê ku Tirkiya pê hestayê û êriş kirîne ser birayên pkk el Qendîlî helwîstê Herêma Kurdistanê û serkirdayetiya siyasiya Kurdî bi astekî pêwî danebû. Belê. Peygamberê xwe bînî hind bi mewqifekî hizbatî bû hind neçû xaneta nîştimanî de Zor çi. Gehişt gehişt memnûnî te îne. Kesekî di gel me heye? Kesekî di gel me heye? Belê, bila peywendî rawestin em ê çî neba pisyara. Diktor destpêkê bi kak Remezanî ez bawerî me te baş guhdariya wî kir heger te ronkirinek ser hebîtin. Tu zanî çawa ema kak Remezan her însanekê dî azad e li Kurdistanê û derveyî Kurdistanê re'yê xwe hebin. Xelkekî hey hez ji Ocalan dikin, heke hez PKK dikin, hindek hez Erdogan û ewî dikin. Ew ê hez Erdogan jî dike me rêz bi wan jî heye. Ew ê hej AKP jî dike me rêz bi wan jî heye bes em em wekû kurdek, wekû însanek, wekû başûriyek jî li parçeyeke Kurdistanê ez nikarim di xendeka Erdogan û ya Tirkiyatiyê de kar bikim çunku ez bi xwe bi xiyanet dizanim û ez neşêm jî rastiya jiyana kurda jî hemiyê serûbing bikem Erdoganî û AKP heq bikem û kurda neheq bikem. Pkk û kurda bi giştî li her çar parçeyê Kurdistanê Hemû hêz û şiyanên xwe dayne kar ji bo birêveçûna prosesa aştiyê, ji bo sergirtina prosesa aştiyê. Heger em temaşe bikin Başûrê Kurdistanê, li Ewropa û hêzê cîhanî û li Emrîka û Ewropa hemî kes hatine ser xet. Yanî heta Ewroke jî, heta Şwêdê jî, heta Ewroke jî Emrîka û Elmanya û dewletê dî kesekî negotiye bila prosesa aştiyê hilweşît. û bila şer dest pê bike. Bo ji ber ku çi dewlet an çi milet an çi welat şer xas nîne. Mesela Cemîl Bayek çi peywendiya daxuyaniya Cemîl Bayekî agirbestê ve an dûmahî hatina agirbestê ve nîne. Ji ber ku sed carî mesela ji 5 heyva 4 were heta nûke seredana Birêz Abdullah Ocalan neçûye eve bû 4 heyv. Belê. Ji 5 heyva 4 heta nûke ema eva bi xwe bi xwe bi dûmahî înana agirbestê ye. Belê. Ew proje Ocalan pêşkêş kirî 2011 û 2013 û heta nûke ji bo agirbestê ew proje 10 xalî Belê. heta nûke eve ew proje Ocalan nivêsiye û agihdariya AKP serok wezîr û serok komarê wan çûyne Îmralî wextê mişkîla Kobanê çêbûy û ew proje nivêsiye gel HDP digel Qendîlî tensîq kiriye her sêr ciha ciha projeyek pêşkêş kiriye û ew proje li pêş çavê raya giştiya Kurdî û cîhanî bû dinyayê hemiyê kiriye projekarî projê binemayê aştiyê ji bo yanî li cihê hindê ku dewleta Tirkiya wî projeyê bi cih bînît dewleta Tirkiya Projeyê pakêta ewlekariyê bi cih îna, girtin û qutan û kuştinê rewa biket. Ya dî wextê dewleta Tirkiya serokkomar yan serokwezîr dibêjîtin çi ferqa DAIŞ û Kurda nîne, çi ferqa DAIŞ, HDP an jî hizbeke dîn ne. Ez me cêgirê serokê Parlemanê Elmanya jî vê gavê daxuyaniyekê dema mamoste bo me hat vê gavê ku tiştekî wisa ye bîj temaşekirina Tirkiya bi êk çav bo pkk û DAIŞ hezirkirineka şêtane yan dîn e. Sada sat wasa ne ew wesa bijî. Ez bawer dikim hemî hêzêt siyasî li her çar parçeyê Kurdistanê, hemî dewletêt mirovdost, hemî dewletêt sosyalîst, hemî dewletêt demokrasxaz cîhanê û rêkxirawên mafêt medenî, rêkxirawên mafê mirov hemî li cîhanê nêrîna wan wekiya min e. Wekiya serokwezîrê yê Brîtanya û yê Elmanya ji bo. Ji bo çî? Ji ber ku kesê teweqe nedikir. Ji bilî ku ew însanên nav siyaseta vêrê de şol dikin û rewşa Tirka baş dizanin, heta dewletên mezin jî yanî teweqe nedikir ku Tirkiya dê pêngaveke hosa xelet havêjî. Çimku Tirkiya xwe toşî wertayekê kir jê dernakevît. Çawa Siûdî toşî xeletiyekê bû çû li Yemenê da û nûke jê dernakevît. Çawa Saddam Husên çût Îranê da û çût Kuwêda da neşiya jê derkevît. Çawa Helepçe bû bû bela serê Saddam Husênî û bû egerê bi dûmahî eynî nama. Hatina Erdogan eskerî an rastewxwe ne rastewxwe di Başûrê Kurdistanê de an Sûriyê de an jî şer kirin digel Bakurê Kurdistanê bi rastî lawazkirin û nemana dewleta Tirkiya ne. Doktor em dê va peywendiya wergirîn û vegerîne ve bersivdana birader û me pisyar jî gelek bên. Kak Ferhat Êvar baş Kak Ferhat. Kak Ferhat eger kerem key. Nizanim Kak Ferhat barê me ji Mêrdînê digel me niza dengê me digihî Alo. Kak Ferhat fermo. Alo. Kerem ke kerem ke Kak Ferhat. Ha ez dixwazim ji Kak Kamuran tiştî bipirsim. Ez dixwazim ji Kamuran tiştî bipirsim. Kerem ke nizan dengê te gelek kêmê digehî te min. Dengê Kak Ferhadî nayê biraderan. Kamuran ez gelek cara te destênim. Deng nîne. Kak Ferhad bibûre em ê peywendiya dîv de wergîn dengê Kak Ferhadî nîne. Kî gel me bû? Kak Abdullah êvar baş. Alo, êvar baş. Serçavim Kak Abdullah fermo. Alo. Kerem ke Kak Abdullah fermo. Xelatma mêvaneta te û dest xweşî te barname te. Memnunê te me. Belê. Helbet hêrişên Tirk û bo ser Herêma Kurdistanê bo ser pêgehên PKK em bi hemî wan şermezar dikin. Çünkü hem çi babetekî siyasî bîtin her babetekî tê danûstandin bête hel kirin. Bes zêre pirsyara min bû Seyday. Belê. Aya tu nabînî mêjûa Kurda kir bîne derê rabirdûyê min xwe bîne derê ka tu car Tirk neba dostê Kurda. Ku bînin kuştina Ermeniyan jî komalkujiya ku heman Tirk heman car Tirk gelek avê xwe de dijîtin her sastayê Kurda vednîtin û eger bîna majûr bînin ew jî serdem Sultan Abdulhemîdî bû û yekî serkirdê Tirk ya bû. Belê. Û ji evina bît egerê hindî ku ev tiştê hemî dît egere ku wekî bêjin bin serê wa de ma bîtin û ku meselem dê Eynî tu dibêjî ku di mêjûyê de, dirêjahiya mêjûyê de Kurd bin destê Tirka hatine zulm lêkirin û em bêjin zulm serê wa hatiye. Belê. Belê, zor zor spas. Ermeniya wa sala 1894 Durist e nimûneyê can. Belê. Kak Mihemed bila dîmahîk peywendî bi birederan çinku pisyarên me gelek in may dayê me berev dîmahîkê veçît. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş te çawan ê baş ê? Memnûnê te me kerem ke. Xêr hatine mêvanê te bikin. Zor zor spas kak Mihemed fermû bira. Bira ew bo mesela eydiya Tirkiye û pkk. Belê. Rastî neheqî gel pkk hatî kirin. Belê. Bes rastî şirexê alê Silopîya û Cizîrê de rastî gele neheqî me xelkê Zaxo tê kirin. Belê. Mesela dê canê sarê me kêne dibêjin malê Barzanî û gotî hîn mêvanê. Belê. Û ya jî ji mesela ma dê sare an dê çend dara dane sare qalemê an dê seîdê dibêjin Barzanî malê gotî hîn mêvan li ma Barzanî şola te. Babet gehişt kak Mihemed memnûnê te yîne heqîqet yanî ma xelkekê sivîl çi em bijîn elaqete vê çendê ye zor zor spas bo te zor zor spas bo biradera ku peywendî digel me kirî. Mamosta kak Ziyad bêjtin helwîstê başûrê Kurdistanê gelekê lawaz bûye hember va hêrişên ku dewleta Tirkî înay bû ser pkk û gundên Kurdî. Cenabê te çi dibêjî? Eyhan bû. Kak Ziyad bû. Ziyad bû. Belê, Eyhan nema digel me. Belê, aha. Rastî mesela helwêstî herekê bi keyfa xwe ye yanî dema tiştek çê dibît ez neşên ji pêş te vax tu jî neşên ji pêş me ve baxivî. Sê helwêstê hatîn dayikê helwêstê serokatiya herêmê, serokatiya hikûmetê, serokatiya parlemanî. Belê. Helwêstê serokatiya parlemanî nûneriya xelkê Başûrê Kurdistanê bi giştî diketin çunku piraniya frakîsyona tê de ne û nûnerê me ne. Ev e bo raya kiştî ya Kurda zor giring e. Herwesa hikûmet û serokatiya herêmê jî ew li goreyî diyar e mesleheta xwe û berjewendiyê xwe. Serokatiya herêmê ez bawerê me şivê dijî em bêjîn beyannamek derêxistin vî Du beyanname derketine heta nûke serokatiya herêmê. Îşkal tê de hene, tenaquzat tê de hene. Ji ber çi? Ji ber ku 24 heyvê saet 11 şev hêriş çêbûyîne. Belê. Û roja paştir saet deh û nîv 11 ew Serokwezîrê Tirkiya kombûna an jî konferansa rojnamevanî kiriye. Di wê rê de ku Rodaw û televîzyonê Başûr jî geleka rastewxwe neqil dike. Di wê rê de dibêjît berî em dest pêrişa bikeyim saetekê nav çend saeteka me helwêstê Başûrê Kurdistanê wergirtiye wan piştevaniya me kiriye an jî tarîkar bûn an jî dibêjin heqê hewe ye li PKK û li DAIŞ pêk ve bidin. Dîsa wekî her wan rojname û govara de hatî rojnama Sabaha Tirkî Spêdê ev xebere dîsa îne xarê. Eger piştî hingê ew daxuyanî dibêjît eva wesa nîne roja paştir saet nehe hevdîtina bêjim an têkeliya serokê herêmê û gel serokê wezîran çêbûye. Êdî evet mîn te li ser wan xebera eger ew xeber bi şev belav bibît berî hêrişê saet 11 Kewate ew xeber rast e, Serokatiya Herêmê hay jî heye. Eger hato çû ew xeber hat bîte çêkirinê bi navê Serokatiya Herêmê û ew daxuyanê dî, ew dimînte li wê rê kanê navbeyna saet yazdehê şevê de 24ê heyvê û saet yazdehê rojê 25ê heyvê ka ew dîkyûmentê di wê qonaxê de hatine belavkirinê wan 12 saeta de çi dibêjin. Eh çunku ev keş me neşêt şilayê xwe ve bijît wesayê an wesa nîne. Bi tenê dîv dîkyûmenta dimînîtin. Ew ka eger cerîda sabah an cerîdeka dî spêdê çunku cerîde bi şevê çap bîtin spêdê tête bazarî we got bît mena wê ew daxuyanî hatiye danê. Zor can e. Diktor, helwîstê me gotî Parlemanê Kurdistanê ku nûneretiya vî xelkê lê vî parlemanî de hêz û layenên siyasî hene ku her êk jî em bijîn temsîla layenê xwe yê siyasî diket. Her layenekê siyasî jî helwîst hebûe. Cenabê te çawa helwîstê layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê bi giştî dibînîtin? Çawa bûye helwîst? Di berjewendiya kê de bûye? Erê kî ji wan e ew bûye ku em bêjîn her çi nebîtin lêk nêzîkirine ka va her du layena peyda ketin bûye yekî mesele mezintir lê nehêtin prosa aştiyê careke jî dest pê bikete ve. Zanî du tişt giring in. Yekem car dema hêrişek ser her mirovekî li dinyayê çêdibîtin divê mirov helwêst wergirît. Inca welatê mirovî, miletê mirovî bît an ne. Yanî nûke hindek li Efxanistanê têne kuştinê em li vê re helwêst wergî. Em daxuyaniya den em wan an destxweşiyê lê dikeyin an jî rîreş dikin, şehmizar dikeyin. Bes rîreş û şehmizarî bi tenê hêktir yanî têra heye. Vê rê taban vê rê du tişt hene. Helwêstê giştî heye wekû wekû hikûmet û wekû perleman ev bi giştî. Ya duê helwêstê partiyê siyasî. Helwêstê partiyê siyasî me bivêt nevêt em beşekîn ji Kurdistana mezin. Belê. Û em ew xelkê têne kuştinê miletê me ne. Û ew gerîlayê têne kuştinê, ew pêşmergê têne ew HPG û YPG têne kuştinê kurêt me ne. Yanî hewke êkî karê eskerî kire ber xwe xilas inca kuştina wî helal bû. Ne, yan ji ber hindê partiyê siyasiyet Kurdistanê heqê wan heye helwêstekê tund wergirin, heqe we îdane bikin, heqe we îlama wan dijwar jî li ser baxivîtin û heqe we rêpêvanê cemawerî jî bikin û heqe we li ser astê navneteweyî û cîhanî jî herekeka quwet ya siyasî ya dîplomasî bikin û pêwîst e Hikûmeta Kurdistanê, Perlemanê Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê, Partiyê Siyasî Kurdistanê û Konsulêt Kurda û Sefîrêt Kurda şikiyateka resmî li AKP û li Erdogan û li hikûmeteka wî, hikûmeta wan a karberêker bikin ku şir'iyeta xwe jî nîne, hikûmeteka karberêker e li ser têkdana xwezaya Kurdistanê. Û divê dewleta Tirkiya bi heqê her binekê gihîşkê, Heqê her tiraşekê, heqê her darekê li Kurdistanê bidet. Ew dara li Kurdistanê 1200 sal e emrê wê dar ber yek tête sotinê, kezanek emrê wê 1500 sal e 800 sal e tête sotinê, ew salekê û du sala çênabîtin. Divêt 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 hikûmeta Kurdistanê bi rastî li Mehkema Lahay û li UN, Meclis Emn Dewlî ji duhî were 500 skala li ser Tirkiya tescîl kiriba. Divêt gundê Kurdistanê gund gund skala li ser Tirkiya tescîl kin. Menteqe menteqe. Ji nav nêrwa û rêkan ya berwar ya gulî û singejê bigire heta tu çiye Qendîlî, heta tu çiye Zagrosî, divêt gund gund bihên û li ser astê Başûr û ser astê Mehkema Iraqî, Mehkema Kurdistanê, ser Mehkemê Cîhanê şikayetê li Kurda bike. Ev e wêrankirina Kurdistanê ye. Baş e tu çawa dizanî hedef, hedef em çawa dizanî gerîlla hedef in an ne hedef in? Yanî mesele pkk an pkk nîne. Ê baş e pkk hedef e, girîman pkk xelet. Bes baş e miriyet Kurdistanê çi kiriye? Mexberêt Kurdistanê. Mexberêt Kurdistanê çi kiriye? Daristanêt Kurdistanê çi kiriye? Pîrejinêt Nêrwe û Rêkaniya çi kiriye? Kanîkêt avê çi kiriye? Pîrejinêt Bakurê Kurdistanê çi kiriye? Ew ê binkîna ve ku li Oremarê û cihê dî li binkînêt xwe ve ser pazê pazê wan çi gunha pazê wan e? Ew ê birîndar bû gencên 14 salî. Gunha boriya avê çi ye? Ev e ev însanêt ev însanêt virûke destê xwe bo AKP'ê dirêj dikin an bi navê Îslamê xwe nêzîkî AKP'ê dikin bi rastî beramber gelê xwe, beramber bizava rizgarî xaza Kurdî heta qiyametê di gunehbar in. Çunku xeletiya herî mezin ew e em Îslama rast û dirist û heqîqî teslîmî Erdoganî û AKP'ê bikeyn. Erdoganî û AKP'ê eleqet Îslamê û Xwedê ve nîne. Çawa eleqet pê ve nîne? Ji ber ku Îslam dibêjît me hînê dayn millet û şe'b û gel û netewe de êk û di binasin. Îslamê de negotiye êk netewe, êk ziman, êk ala. La yu'minu ehadukum hatta yuhibbe li exihi ma yuhibbu li nefsihi. Baş e bila Erdogan bihêt û ev Îslamê ev ê bi navê Îslamê dîfa'ê ji Îslamê diken, bila bên bên Erdoganî qani' ken, Hereka Kurdî dê dest ji hemî tişta berdet bes bila vê hedîsê bi tinê li ser me tetbîq ken. La yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li exihi ma yuhibbu li nefsihi. Ew tiştê Erdoganî, AKP, bo xwe û gelê xwe û bo Tirka divêt, eynê tiştî bila bo Kurdistanê vêt. Ka çend camîe Stenbolê ne, ka çend camîe li Enqere ne, li Ezmîr û li bajêrê wan e, bila henda bînte Kurdistanê, bila hend proja bînte Kurdistanê, bila hend cisra Kurdistanê çêket, bila hend rawza veket, bila hend ewî ket, bila hend mafê bidete Kurda, heker PKK mal çiyay, bila hemî dinya bêje wellahî PKK şerxwaz e. Erdogan şîna şîna Qur'anê û hedîsa û ayeta bînî 40,000 malayê sexte 40,000 malayê sexte perwerde kirin bên İslama rast û dirist ji Kurda veçirin û jê hewî dikin İslama İslama Fethullahiya nîşa bidin. Li van roja li Başûrê Kurdistanê em dibînîn Fethullahî kitêba tewzî dikin. Sîdya tewzî dikin, micella tewzî dikin da xelkê Başûrê Kurdistanê jî bikene Fethullahî. Em dizanîn Îslama Fethullahiya Îslama çawa ye. Fethullah Gulen divêtin împaratoriyeka Osmaniya Toraniya Sunnî dûr ji Îslamê çêketin, li dîv kitêb û mezheb û mebadi'ê xwe bi rê ve bibet û kitêb û Quran û hedîsa ew ê Seîd Nûrşî jî li ser diçû hemî tezwîr kirîne û ev e meydan e heker hûn dibêjin ev e we nîne bila malayê Kurd bên û malayê Tirk bên û van rastiya bînin û van heqeta bila li van mînbera behs bikin. Ka çi eleqeta vana bi Îslama rast û dirist ve heye? Ev e êdî gelê Kurd ne bi hîla, ne bi direwa û ne bi gotgotka û ne bi ne bi çi tişta nahête xapandin. Mişkîla Tirka jî digel Kurda ev e ye. Yanî mişkîla mişkîla Tirkiya digel PKK, digel KCK, digel Rojhelat û Rojavayê Kurdistanê, digel xelkekê zor ji Başûrê Kurdistanê jî ew e çunku eql û fikr û dîn û bîr û bawerê wan rast û dirist in. Îslama wan jî dirist e, kurdayetî û qewmiyeta wan jî dirist e. Tirk neşên bixapînin. Heke te li 2011 ew raporta Wezareta Derve ya Tirkiya ewa bo raya giştî cîhanî ya sirrî keşif bûy, Tirk çi dibêjin? Bêjin em li Rojavayê Kurdistanê ketîne di arêşeka geleka mezin de. Ew arêşe çi ye? Bêjitin xelkek, hêzek, hindek mirov li vêrê hene, ser fikr û aîdeolojiyeta pkk û Ocalan diçin, em çi renga neşên bixapînîn. Eve, eve ye, ev, ev îmane ye li Rojavayê Kurdistanê sê kanton çêkirîn û û eve sê sala berxwedanê dikin bi Kilaşînkofê. Rast. Doktor, li Başûrê Kurdistanê erê hêz û layenekên, ev hêz û layenên siyasî evên heyîn. Çîn çi helwîst hebîtin ku kartêkirina xwe ya êkser li dewleta Tirkî bikin ku ev agirbeste bi rawestîtin. Yan em bijîn çên kartêkirinê bikin ku her çi nebîtin lêknêzîkbûneka pkk û digel Erdoganî çêken bo yekê ev em bijîn şer û û xwîn û agirbeste bi rawestîtin yan jî berovajî kem. Li başûrê Kurdistanê tu bêjî em şî me tiştekê wesa kirbîtin ku rêxweşkerek bît ku li pkk bête dan û em bêjîn ev zerara heyî çê bîtin. Zanî çawa em dê her careke dê bijîn El weylu lil ummeti in lem tequl lil muhsini ehsente we lil musii esate. Taban wey li goreyê bisilmana û Quranê û hedîsan nexweştirîn cihê cehenemê ye. Bo kê ye? Bo wan miletan e, bo wî xelkî ye, bo wan mirovan e ew ê nebêjin mirovekê baş te başî kir û bêjin ê xirab te xirabî kir. Û ji bo çi cihê geleka ji me ev ê li Kurdistanê û dervê Kurdistanê bisilmana jî geleka weyl e, weyl e, dê vê diweyl jî bî çunku heke weyl nebî dê pêçewaneyê Quranê û hedîsa bî. Çunku em nabêjin mirovekê baş tu başiyê dibêjî, rastiyê dibêjî û em nabêjin êkê neheq jî tu neheqiyê dikî. Û ev minafiqiye ye gihiştiye astekê herê jûr. Pkk pêwîstiya wê bi aştî heye, bi azadiyê heye, bi demokrasiyetê heye, bi mafê mirov heye. Û çunku pkk hêzeka şerxas nîne. Û bo zanîna min û te û zanîna hemî bînerê Kurd jî pkk heta evroke ji salan 84ê heta nûke dest şerê çekdarî kirî bi tinê 5 heta 8 sedê ji hêza xwe daye çekdariyê. Eva dî 90 sedê, 92 sedê, 94 sedê pkk hêz û şiyanêt xwe daye meselêt fikrî, meselêt felsefî, meselêt aîdeolojî, meselêt rêkxistinê, meselêt hişyariya cemawerî, meselêt diplomasî, meselêt siyasî, meselêt rêkxistina navneteweyî, meselêt çêkirina kom û grûp û hizb û hêz û layenêt dî Ne kongira gel heye, kongira neteweyî heye, KCK heye, pkk heye, PYD heye, PJK heye, Tevgera Azadî heye, Tevgera Jina heye, li vê rê ew ê sedan hêz û kom û grûp û layengir û ew ê dê sîstemê ew ê dê yê azadiyê duya bi giştî heye. Ev gel û milet û netewe hemî înan e êk. Pitir ji 200 300 kitêba di warê fikir û siyaset û felsefe û ilm û zanîn û têk de çêkiriye. Eslen pkk îmam şer nîne. Boçî pkk boçî pkk dakokiyê tekîdê li ser bêdengkirina çeka diket. Yanî evê Erdogan û hindek hêzên başûr jî bedaxewan dibêjin pkk pêgîriyê naket pkk nehatiye serê xwe danî ber kêra Erdogan û çekê xwe dan bijin hîn bi xwe dêkên me ser jêken. Pkk nabêt em ê çekê xwe danî xwe teslîm keyn. Pkk û Celan daxuyaniya wan di wan nuqta de çi rojekê ji roja behsê çek dananê teslîmbûnê tê de nîne. Behsê bes de te timam kem. Behsê bêdeng kirina çeka tê de heye. Behsê bi dawî înana şer tê de heye. Dibêjin bila mirov nehêne kuştin, xwîn nehête rêtin û bi rastî jî ev e du sal e sê sal e me dît xwîn nehate rêtin. Ji ber ku bo me Dîsname wekû însanek, ez wekû kurdek, xasa di kongira neteweyî de em em êzdî hene, fele hene, cihû hene, bisilman hene, ereb hene, tirkuman hene, ewê dî jî hene, tirk jî hene. Kongira neteweyî de ez wextê diaxivim, ez bi navê tirkumanekî jî diaxivim, ez bi navê felekî û cihûyekê kurdistanî jî diaxivim û ez bi navê erebekî jî diaxivim. Wextê em diaxivîn, çênabît ez bêjim vê kurdek nehête kuştinê, erebek bête kuştinê. Çunku wê gavê ew bêexlaqî ye, bêwijdanî ye, bêzamîrî ye. Bo? Çunku ew ereb jî mileyî bi milê me ve ye. Ew xelkê, ew kesê xwe xelkê Kurdistanê dizanît, em kuştina xira rewa nabînîn. Em kuştina Tirkekî jî re, em kuştina êkê EKP jî rewa nabînîn. Bes dîsa jî em di eynê wextê de qebîl nakeyn. Xelkê me bête kuştinê, bête serjêkirinê, raya kurdî û ya raya giştî û ya cîhanî ya ya bêdeng bîtin. Yanî di PKK'ê de mebdeek heye. Hereka Kurdî de bi giştî ihmala li Başûr jî Mela Mistefayê jî wesa hizir dikir. Yanî heger çekê dinyayê xirê dijminê me bît, em serê xwe bo wan şor nakeyn, em em tenazil nakeyn. Heger çekê dinyayê jî hemiyê me bît, dîsa em tehdayê li kesekî nakeyn. Şorişa Eylûnê de gulên e te gurê çend xelk serjê kirine? Serjê kirine? Ne. Hinde jinik kuştine? Ne. Hinde mirovê berî kuştine? Ne. Hinde kes kuştine? Çimku ereb in an tirk in an faris in? Ne. Rojekê bi ser gundekê ereba de girte? Ne. Rojekê êgil vêrê serjê kiriye ku cihû ye? Ne. Yanî me wekû hereket em behsê PKK bi tenê nakeyn. Bakur û Başûr û Rojhelat û Rojavayê Kurdistanê şorişa Simkoyê Şikakê, Ubeydullahê Neherî ya Bedirxan Paşa hemî şorişêt însanî ne. Bes em miletekîn axa me dagîrkiriye. Welatê me dagîrkiriye, me şeref û namîs û kirametên me binpêkirî ne. Em mecbûr în dîfaê ji êkî bikeyn. Eger ez pisyar ji van îslamiya bikim, evê xwe bi navê îslamê dîn nederî, ez dibêjimê deyka te an xwîşka te an jina te di bin destê êkî ye dê tecawizê li ser ken. Dê tecawiza cinsî li ser ken, an dê kirêt ken, an dê bêrûmet ken. Tu dê rabî çiyê hecê, Dê çiye emrê, an dê nivêjê key, an dê rojiyê girî, an dê wî kujî. Eve hemî an dê şehde dey. Eve hemî farzêt Xwedê ne. Şurûtên îmanê jî hene şeş in, şurûtên îslamê jî pênc in. Tu wê gavê ew şurûtên îmanê û îslamê hemiyê ihtimala tu çiwa tetbîq nakey, dê ti venga xwe rakey, yekê li nav çavtî de dê bêjî sekî sekbab, te tecawiz ser namîsa min an şerefa min an xaniyê min an mala min an milkê min an gundê min kir. Bo, çunku ewa îslama tu dikey jî aha bo vê nuqtê ye. Xwedê heş mirovêt bêxîret û bêşeref û bêkiramet û bênamûs naket. Ji ber ku Rebel Alemînî namûs heye, exlaq heye, qiyem heye. Ev qiyem û exlaq û namûsêt însanê ji heyîn ji Xwedê wergirtîne. Sîfatêt başêt însanî sîfatêt xwedayî ne. Ji ber vê çendê divêt eve nehête şaşkirin. Yanî êdî mişkîla dijminêt me çi ye? Taybetî evêt nûke me divê careka dî bi navê Îslamê bixapîn neve, mişkîla wan ew e em ê têgiheştîn. Em zanîn. Evro ke Zankoya Duhokê hezar diktor û macistêr hene. Zankoya Hewlêrê û Silêmaniyê li Bakur û Başûrê Kurdistanê. Her gencekê Kurd tu bînî evro ke nav Yekêtî, nav Partî, nav pkk de, nav Hizbê Dîr Kurdistanî de wekî alimekî Tirk a Ereb a zanîtin baxivî tu zanîtin di dinya ji kî ve tê dê kî ve çî. Evro ke tu ji ber zana min ji ber vê çendê jî ev hişyarbûna gelê Kurd Çima ji me aciz bin wextê em televîzyona diaxivîn? Çima ji me aciz bin wextê em daxuyaniya dideyn? Çima ji me aciz bin wextê em bergiriyê dîfa'ê ji miletê Kurd keyn? Divên dibêjin çênabî tu hîn rastiyê bo xelkê xwe bêjin. Çinabê tu hîn rastiya me diyar bikin. Çênabî tu hîn heqîqetê bo miletê xwe diyar bikin. Divêt her miletê hewe haşa bê sawîlke û nezan û ewê dîbîtin û her careka dî em serê wan bikêşîn, şûlê xwe pê xilas keyn û careka dî ser jê keyn û biçine ber wêre rûne xwarê ev wexte û dema ne ser. Ez nuqtekê bo te bêjim û geleka îstratîce bila bila hemî dinya ser rawestîn. Boçî AKP û hêzê bi AKP ve girêday boçî 24 î heyva heft hilbijart bo lêdana PKK û Kurda. Boçî? Ji ber ku 24 î heyva heft berî 92 sala, sala 1923 Kongira Lozan e. Kongira Lozan e Mandila kirina Kurd û Kurdistanê ye, teqsîm kirina Kurd û Kurdistanê ye bo pênc parça û şinavbirina heq û hiqûqê di Kurdan e. Berdewamiya Sykes Pîko, Lozan, Sîver hemî pêk ve Lozan kom bûn û derencam dewletê di xerbî bi hevkariya Tirkiya gote Kurda ne hîn mirov in û ne hîn milet in û ne hewa axek heye û hewa ne kirametek heye û hewa ne erdek heye û hewa ne zimanek heye û eve sed sal e sed sal e em ê xwînê dirêjîn, rûbarê dixwînê, Şorişa Îlonê, Gulanê, Bakur û Başûr û Rojhelatê Kurdistanê ev e cizekê ji vê hereketê. Em nabê hereketa PKK ji dev Xwedê hatiye, ne, em bêjin hereketa Kurdî, Başûrê û Bakurê Kurdistanê hemî bi hev re girêdayîne. Bes ev roke rastiyek heye, rastiyek heye xelkê me not sedê jê îman PKK û Ocalan û Bakurê Kurdistanê heye. Dikarin me biparêzin, şên, şeref û xîret û kiramet û namûsa me biparêzin. Hema tu tesewur bike, pêşmerge ev rike bêj em ê ji berê cephey dê ji cephey seheb bîn. Erê tu dê çi key li mala xwe? Ma nevê tu vî pêşmergeyê wekû însanekê miqedis bibînî? Ma tu nevê tu rêz li wî û mala wî û şehîdî bigirî? Erê kêm e eger em deh car biçîn rojê sicdê bo şehîdekê Kurdistanê bibeyn ferq nake li dev min. Ez însanekê qewmî me, wetenî me, însanî me, demokrat im. Aştîxwaz im bo min ferq nabeyna şehîdekê Partî û Yekêtî û PKK û YPG û YPJ nake. Kurd e. Ez însan ne Kurd e jî. Kurd e ser doza Kurdî ye. Ew ew şehîdê yê Brîtanî ew ê li yê li Amed yê li Kobanê û cihê dî şehîd bû em çûyî me cenaze wî ne ferqa min li def min ferq nabeyna wî û wî fermandarê yê HPG nîne ew ê şivê dî şeva dî li Qendîlî an li mintiqa Behdîna şehîd bûy. Bo min hîç ferq nake. Bo çunku her du ser heqiyê, li ser rastiyê, li ser edaletê bergirî kirin ji mirova û mafê mirova, bergî kirin ji însanetiyê, bergî kirin ji bindesta hatiye şehîdkirin. Xilas, şehîdê cihî me hene, şehîdê Brîtanî me hene, şehîdê Emrîkî me hene û rojane hîn yê dibînin. Û eve jî bi xoşhalî ve em dibêjîn, bila dijminê Kurdistanê baş bizanin, neşên ne me bişkênin, neşên me beîrade bikin û ev rûke cîhan bi giştî jî wekî min hizir diket. Ne wekî wan hizir diket ew ê ew ê ew ê hindek cara telefona dikin û xwe aciz dikin. Ji ber ku cîhan hemî hatiye ser wê xetê ewa em dibînîn. Wê rastiya Kurda, hebûna Kurda, heqîqeta Kurda, ew tiştê Kurd hinde sal e dibêjin, pêkvejiyan, birayetî, aştî, azadî, wekhevî, demokrasî û deş heq û hiqûqê me berde, dinya hemî jî qenaet dê wesa bîn. Boçî jî em dibêjin yan serkeftin yan serkeftin? Çunku binkeftin bo heqiyê nîne. Em hereketekîn binkeftin ji bo me nîne. Xwedê li pişta me ye û însanetî jî li pişta me ye. Zor can. Doktor cada kurdî bi giştî, kurdî bi giştî dişêtin çi biketin bo vê kêşa vê gavê çêbûyî? Erê kombûna çend miroveka li cihekê sed, 200, 500, 1000 heta dîmayê şên çi karta fişarê bi kar bînin? Yan jî em ê behsê rêgeka dî bikin. Vê gavê Tirkiya li ser du aborên gelekên mezin jî ser du tewera em bêjin ê geşt û gozar e ya dî bazirganiya ku tiştê Tirkiya li gelek ciha belav bûye taybet başûrê Kurdistanê. Gelek cara jî me dîtî li welata heker kêşe çêbîtin heker neşê çi biket dibêjtin ez tiştê vî welatî evê hatiye nav bajêrê min evê hatiye nav welatê min madem dagîrker e madem xedere li min kiriye ez nakirim. Kîşik baştir e em xwepîşandanê bikin 200 mirov kom bibin yan jî ew baştir e em heger çine bîtin sinûrê xwe em bêjîn pîçek bigirîn çend roja yan em bêjîn hindek tişt bête rawestandin û kirîn û firotin pê neyête kirin û heta dîmayê. Ev e qonax in em divêt eqlane û mantiqî hizir bikin bo hemî tişta. Em wekû Kurd em nabêjin divêt Kurd de eleqa ne, em bêjin divêt Kurd de peywendî hebin. Hebin. Em bên divêt peywendî digel dewletê herêmî, digel dewletê cîhanî, digel hemiyê hebin. Bes em dibêjin her çar parçê Kurdistanê û ev e ez behsê hizbekê bikim, ez behsê hemî hizbê Kurdistanê dikim. Belê. Çênabît hizbeka Kurdistanî ser hisêba hizbeka dî, parçekê li ser hisêba ew parçeka dî peywendî hebin. Yanî bo nimûne em neşên Kurdistana Îranê bifiroşîn, Ji ber ku em eleqata digel Îranê çêk. Em neşên. Em neşên dijî Bakurê Kurdistanê rawestên, da em Rojavayê Kurdistanê ava kin. Em neşên. Yanî bizava rizgarî xaza Kurdî bi giştî yek e. Cemahîrê Kurdistanê şêt li ser taserî Kurdistanê û cîhanê helwêst werbigirît û fişareka cemawerî bixîte ser dewleta Tirkiya, dewleta Tirkiya xwe bi xwest û îrade û hezkirina cemahîrê Kurd biçemînît. Û dumayê jî her eve dihête cih. Eve yek ya duê, ez ne digel reya hikmeta Kurdistanê û hindek ehzabêt Kurdistanî me ku gava dergihê Îbrahîm Xelîla girt hemîdê min ji birsa da. Ji ber ku me tecribe heye, sala 61ê heta 75ê 14 sala Mela Mistefayê şoreş dikir û pîviya Tirka ve nekir. Yanî gundê me yê Berwariya sêv çandin, kulin çandin, kelemî çandin, pîvaz çandin înan dane dostiya mêwîş jê dikirî, tirî jê dikirî bi gundê xwe dixwar, bihara xwe û zivistana xwe pê diqetan. Êkî genim hebû, êkî birinc hebû, êkî dexil hebû, êkî xurobî hebû, êkî gengiroşk hebûn. Hemiya pêk ve îdare dikir 14 sala me bi îmkaniyetê dixwe yê zatî ez ê di nav vê şoreşê de mezin bûm wekû bi zarokek me bi îmkaniyetê dixwe yê zatî me yê dixweyî me kar dikir. Ev rûke hikmeta Kurdistanê Divêt sengera Kurd û Kurdistanê de bît. Çimku temsîla Kurd û Kurdistanê diket, dîtina min, rêgirtina sinûrî zor tebîî ye, derêxistina kompaniyê Tirka zor tebîî ye. Hikûmeta Kurdistanê welleh we billeh sibahî bêje ez ê dergihê Îbrahîm Xelîla girim û dê kompaniyê Tirka jî hemiya derêxim û ya lek lêtra xwe ya gazê jî êdî Tirkiya re nafirût Îranê re firoşim. Ha ev şev e. Ew tiştê Kurdê di Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê vê di hemî di ev şeve de dihên gel Mesûd Barzanî rî nexwarê û dê îtîfaqê ken û dê hêviya jî jê ken. Bo? Çunku em ne mihtacî Tirkiya ne, Tirkiya mihtacî me. Ev 25 sala me Tirkiya ser piya hêla ye. Em xwe zanîn, hîn xwe wan reqema zanin, 15 milyar û 10 milyar û 20 milyar dolara salane Tirkiya ya ji me fayde diket. Erê eger ev 15 20 milyar dolar tu bêjî Îranê an tu bêjî Siûdî an hema gel Iraqiya xwe rê ke bêjî baba gelê Iraqiya hema ez dê îttifaqê gel te kem em dê lik hev lik lik têkgihiştinekê çêkên tefahumekê çêkên 15 milyarê mişîna bo Tirkiya biçin hema bila bo te bên em ê tişta ji Kuwêtê dê Siûdî nî. Erê meqûltir nîne çunku em Iraqî ne em ne Tirkîn. Em Iraqî ne heta dumayê jî heta em nav axa Iraqê de bîn teamila me gel Iraqê gele baştir e ji gel Tirkiye. Bo çunku her rojekê îhtimal e Tirkiye van destkeftiya ji nav bibet û meelesef jî gava bî gela ji nav birina destkeftiya em wê gavê jî hêjta ji sifrê dest pê dikin. Zor can. Diktor, belê, diktor ez ê vê pisyara dîmahekê li cenabê te kem cêgirê serokê parlemanê Elmanya dibêjtin meremij siyaset û hêrişkirina Erdoganî bû ser PKK'ê dubarekirina hilbijartina e. Tu çi dibêjî eker kurtî? Sedased min gote te AK Partî tûşî şilajaneka mezin bûye. AK Partî divêtin divêtin peyamekê bide te Kurda û hêzêt aştîxwaz û demokratîxwaz bêjtê eger ek hikmeteka zorî Bes gelek cara jî şer dijî mirovî dirawestî wextê vê gavê jî hilbijartin bêne kirin bes ez bute ez bute ser vê mînberê dibêjim berî hilbijartin dest pê bila hilbijartin dest pê bikin AKP dê di bin çilê de înît. HDP dê ji 13 û nîvê zêdetir vê neqlê înît û CHP jî dê careka dî pitirê înîtin û careka dê Erdogan dihête ve ser sifrê Erdogan mecbûr e careka dî biçît Îmralî bêjte Abdullah Ocalanî tu bi xwedê kê were ka ez çi bikem. Çimku bû wez rewş wesa dixwazît. Yani ew tiştê û Celan û Erdogan hizir dikin du dinyayê cuda ne. PKK, Ocalan, KCK, HDP divêt aştî li Rojhelatê Navîn berqerar bît û gel pêkve bijîn. Tirkiya divêt împeratoriyeteka Osmanî çêket û miletê dî bibine xulamê wan. Eve du tiştê jêk cuda ne, du felsefê jêk cuda ne. Zor can e. Diktor dayme berev dîmohekî ve hat heker te peyveka dîmohek hebî tu şê kerem key. Peyva min ez daxwaz dikem yanî prosa aştiyê sedased cihê xwe bigirît û ser bikevît û ez daxwaz dikem hêzêt navneteweyî bi taybetî Emerîka û Ewropa bi çavekê Erdoganî temaşeyî Kurdistanê û Kurda û bizava rizgarî xaza Kurdî neken, Kurda û DAIŞ nekene sengerekê de çimku heger hato ji wan Kurd û DAIŞ kirine sengerekê de mena wê ev sînaryoya li Rojhelatê Navî çêbûy Hemî bo jinavbirina bizava rizgarî xaza kurdî û miletê kurd û destkeftiyêt kurdan e her çar parçêt Kurdistanê. Ez daxwazê serok û rêberêt kurda dikem bi giştî li her çar parçêt Kurdistanê ew çawa em xelk rojane li cihek kom bîn û wek ku bira em em bang li rewşa Kurdistanê dikin ew jî li ser mêzekî kom bibin û hemî yek qiyada eskerî yek qiyada siyasî bi xwe pilbijêrin û şerekê siyasî diplomasî eskerî di sengerekê de bikin ku bibîte sengera Kurd û Kurdistanê û ew xeta siyê bi xwe hilbijêrin, ne xeta Erdogan û ne xeta yekê belku xeta Kurdistanê û evroke ew îmkaniyet jî me hene, hêvîdar im ji cemahîrê Kurdistanê jî eva Tirkiya kirî ev jin û zarokê û xelkê bêguneh kuştinê bi wan nehêlin. Belê. Zor zor spas bi cenabê te Doktor Kamîran ku te evroke piştgîdar bû gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Rewşa germ e û dinya germ e û eger me. Memnûnê te me rûniştin gel te cihê serferaziye Doktor herê saxbiya memnûnê te yine dubare. Belê bînên hêja xweştî vê çendê em gehiştine dîmaya bernameyê xwe yê rojane êvara badînan hîviya min ew em şevin biçe xizmeta we yên berêz keyn. Ta muhîn û xeleke kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.